Çi bikim, çi bikim. Li ser vê şanogehê ew di nav komek zarokan de çendîn rolên cuda cuda dilîze û bi jêrbûna xwe ya komêdî balê dikişîne. Ev du sal in ku dest bi lîstikvaniyê kiriye û bi piştgiriya malbata xwe gavên xwe yên yekem di cîhana şanoyê de davêje. Yasînê Hemûdê 13 salî îro li navenda Baqî Xido beşdarî yekemîn fîstîvala şanoyê zarokan dibe. Bi wê hêvî ye ku ev destpêk bibe pîngav li pêşiya siberoja wî. Birê me şecî kirim got yerî komî şano. Ez hatim komî şano bû şeş mesrehiyane ez mesl dikime ez kê no çar şanoya derkevime û min re dijin tî komîdî komî komîdî li te dikeve. Ez jî kê no çar mesreha derkevime. Festîvala bi navê Hêvî ku di bin durişmeya Şano bi zimanê dayikê xweş e tê lidarxistin li Kobanî ya yekem e û armanca wê ya bingehîn parastina ziman, huner û folklora kurdî ye. Komîteya Amadekar dibêje ji ber rîsk û astengiyên riyan ew tenê bi komên herêmî sînordar man. Di nav bernameyan de li kêlekê şanoyan, stran û govendên folklorî jî cih girtin. Şanoya em bi zimanê kurdî bi ser dikevin. Şanoyê didiyan şevanê direwîn ti carî nikanê pez bi rêva bibê. Şanoyê sisiyan şanoyê em ê bi hêviyên xwe bi ser kevine. Şanoyê çaran jî baran daristanan şîn dike. Ji ber vê yekê jî zarokên me di hundir vê komê şano de 27 kes in. Me ji wan çar grûp çêkirine. Ev fîstîval tê lidarxistin di hevdemê de bi berdewamiya proseya entegrasyonê ku sîstema perwerdê jî di nav de ye. Tevî sozên cihgirtina dersên kurdî di materyalan de ji alî hikûmeta demkî, fikarin çalakvanan li ser siberoja ziman û çanda kurdî zêde dibin. Ew ditirsin ku ev ders tenê bi şêwazekî rûpê wekî zimanekî hişk bibînin û naveroka wan ji felsefe û nasnameya çandî ya kurdî were valakirin. Ji ber vê yekê çalakvan perwerdeyê bi zimanê dayikê û hunera şano wek mertalekî herî xurt dibînin ji bo parastina hişmendî û çanda kurdî li cem nifşên nû. Li hemberî wê metirsiyê bi awayekî rasteqîne em bisekinin sazî û dezgehên me. Ew sazî dezgehên me jî li ser milên xwendekarên me, mamosteyên me, akademîsyenên me dikeve ku ku karibin li hemberî vê bi kiryarên xwe, bi sazî û dezgehên xwe ve li hember bisekinin. Mînak yani bibêjin zanîngehê me navenda folklorê heye ji bo parastina çand û mîrateya kurdî ya herêmê. Mînak saziya zimanê kurdî di xeta zimanî de dibe bi projeyên zimanî ve dikare rê li hemberî vê bikeve. Hevserokê Navenda Baqî Xudo jî van fikaran parve dike. Lê dibêje ew ê bi riya çalakî û festîvalên wiha li ser parastina çand û nasnameya kurdî berdewam bin. Ew destnîşan dike ku di salên borî de bingeh û hêmên vê çandê di dil û hişê zarokan de cih girtine. Ji ber wê jî ew ê bi her awayî destkeftiyên perwerdahî û hunerî biparêzin. Tewrî mam zimanê me tê qedexekirine. Yani em jî berxwedaniya ke him zarokan him mezinan em xwedî li zimanê xwe derdikevin û em ê karê xwe tim bidomîne û înşallah wê bi serkeftî bê zarokê me bi zimanê xwe bi zimanê dayikê mezin bibin. Di serdemên rejîma Be'es de saziyên çandî yên li herêmên kurdî di bin navê navendên çandî yên erebî de dihatin birêvebirin ku armanca wan a sereke piştguhkirin û windakirina nasnameya kurdî bû. Lê belê di salên dawî de Navenda Baqî Xwedê ya Çand û Hunerê ev hevsengî guhart. Navendê bi riya lidarxistina fîstîvalên çandî, şano, muzîk, govend û vejandina folklora resen karîbû bibe stargeheke xurt ji bo parastina çand û jêmayên kurdî. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.